Temaşevanê hêja hûn bi xêr hatin bernameya Helbestê Nemir. Belê em îro dîsa bi bernameyeke nû em li pêşberî we ne em bi hev re ne. Temaşevanê hêja di bernameya borî de ji dîwana Seyîd Eliyê Findikî me helbestek ji we re xwendibû, hinek me xwendibû, hinek nêvî de mabû. Êdî em dixwazin îro ji wê derê berdewam bikin. Lê berî ku em helbesta xwe bixwînin, em dixwazin jiyana Seyîd Elî bi kurtî nîşanî we bidin, kerem kin em bi hev re guhdarî bikin. Seyîd Eliyê Findikî di sala 1892 ê mîladî de li Findika Botan hatiye dinyayê. Findik nehiya Dihê ya qeza Sêrtê ye. Seyîd Elî kurê Seyîd Silêman, kurê Seyîd Îbrahîm, kurê Seyîd Umer, kurê Mela Hesenê Xetîb e. Ev malbat bi rêya Şêx Ebdulqadirê Geylanî digihêje Îmamê Hesen. Seyîd Elî zaroktiya xwe li Findikê derbas kiriye. Pêşî li cem bavê xwe xwendiye. Piştre weke adetên zeman ji Findikê derketiye û çûye Harûnan. Piştre li gundê Bafê li cem Mele Îsmaîl, li Kercosê li cem Mele Necmedîn, li Bişêriyê li cem Mele Îbrahîmê Korikê xwendiye. Piştre Seyîd Elî çûye Ferqînê. Li mizgefta Behlûl Beg li cem Miftî Seyîd Ebdurehman û Mele Hesenê Kiçik û li cem Mele Yaqûb û Mela Hemîd heft sala xwendiye. Di van salan de dersa feqiyan daye. Dersa farisî li cem Hacî Fetahê Hezroyê xwendiye. Her wisa Seyîd Elî jî dersa wî ya ferayîzê dayê. Seyîd Elî îcaza xwe ji Seyîd Ebdurehman standiye. Piştî ku vegeriya Findikê, demekî li cem apê bavê xwe Şêx Hesenê Findikê xwendiye û îcazeyek ilmî ji wî jî standiye. Ev îcaza ku standiye ji hêla hikûmetê ve tehsîla mezin hatiye qebûlkirin û leşkerî nekiriye. Seyda muddedekî li Findikê melatiya gund kiriye, dersa feqiyan daye. Fetwayên Findikê û derdora wê wê demê tem li hêviya wî mane. Li ser teklîfa Şêx Ebdullah kurê Şêx Mihemed Nûriyê Dêrşewî Muddetekî li gundê Senatiyê ders daye feqiyan. Sala 1927 an de Şêx Seydayê Cizîrê ji bo dersdayînê wî dawetî cem xwe kiriye. Li ser dehlê ku gundê Şêx Seyda bû demeke dirêj ders daye zarokên mala Şêx Seyda û feqiyên wan. Li ser xwestina ehlê Cinibrê Şêx Seyda izna wî daye çûye Cinibrê. Cinibrê gundekî Cizîrê ye. Seyda 25 salan li Cinibrê maye, ders daye û bi fetwayan meşxûl bûye. Şêx Seyda hem îcaza îlmê hem jî îcaza xelîfetiyê daye Findikî. Findikî xelîfeyê Şêx Seyda ye. Şêx Îbrahîm Heqiyê Basret jî îcaza xelîfetiyê daye Findikî. Seyd Eliyê Findikî çawa ku alimekî mezin bû, wisa şaîr jî bû. Qesîdeyên wî di nava xelkê de gelekî bi qîmet in û gelekî jî belav bûne. Ev dîwana wî ya Zimanê wê gelekî hêsan e, her kes jê fêm dike. Bi piranî qesîdeyên wî şîret û we'z in. Zimanê wî gelekî şîrîn bû, gelek caran di sohbetê xwe de henek dikirin. Ji deveran xelk dihatin cem da ku dersekê ji bo teberûkê li bal wî bixwînin. Seyd Elî tu caran dilê kesî nedihişt. Her tim beşaş bû, sê kur û du keçê wî hebûn. Seyd Elî di sala 1967 mîladî de wefat kiriye. Li Cizîrê li cem tirba Şêx Seyda li taxa Qelê hatiye definkirin. Li ser tirba wî ev beyta wî ya meşhûr hatiye nivîsîn. Di dunyayê heçî rabê, feqîr û şêx û axa bê, ji ber mirinê xilas nabê di şerq û hem di xerbê de. Gelek berhemên Seyda hene, Mixabin bêyî dîwana wî ya ku Nûbiharê çap kiriye, berhemê wî yên din çap nebûne. Belê temaşevanê hêja me bi hev re jiyana Seyîd Eliyê Findikî temaşe kir, guhdarî kir. Êdî em ê ji helbesta wî ji we re bixwînin. Temaşevanê hêja di bernameya derbasbûyî de em li vê derê mabûn, em ê ji wê derê berdewam bikin. Hinek dê bêjin em hatine şerîet, temam doqik kopal wî li destê wan e. Temaşevan hêja, em di bernameya dî de jî li ser vê sekinî bûn. Ez dixwazim dîsa bi kurtî behsê bikim ku di nav kurdan de em bêjin ededeke kurda ev e yan jî jiyana civakî bi vî rengî em karin bêjin heta heta îro hatiye bi hezar salan ev eded hebû. Wextê ku di însan li ser mijarekê li hev nedihatin û diketine stûyê hev de diçûne cem melayekî zane yekî alim ku ji şerîetê fêhm dike. Dihatin digotin Seyda em hatine şerîet, derdê me ev e, pirsgirêka me ev e, ka tu çareya wê ji me re bêje, yê neheq û yê heq ji hev derxe. Êdî melê yê gotibane an jî wî alimê gotibane filan kes neheq û filan kes heq e an jî para te ev e, behra te jî ev e û bi vî rengî heqiya we dibirî. Êdî li ser vê mijarê gotiye, gotiye hinek dê bêjin em hatine şerîet, temam doqik kopal wî li destê wan e. Û ji her tiştî de jî hazir in, doxûk û kopalê wa jî di destê wa de ne. Te nêrî îşê wa îşe kemalsiz, nehêjayê ku hin delê civan e. Temaşevanê jî êdî vî alî rexne dike. Yanî însan ji ber çi diçine mehkemeya û diçine şerîet? Ji ber pirsgirêkê mezin ku em bêjin yanî hêja bê însan li ser biaxivin an jî li ser mehkemeyekê deynin. Êdî ev rexneya van dike dibê te nêrî îşê wan îşe kemalsiz, Ne hêja ye ku hin dilê civan, yanî ne hêja ye ku du însan li ser biaxivin, li ser werine cem hevdu, li ser bicivin. Yanî ne hêja ye ku mirov toplantiyekê jî ser wê bike, ewqasî tiştekî bêqedr e. Yanî li ser mirîşkekê, li ser em bêjin ser tiştekî piçûçik, wa di çîroka di carna dibêjin însanek bavêya mir dibe kewekî wa hebû, êdî ew mîrat hebavê wa ew tenê bû, sê bira bûn, gotin em ê vî kewî çawa Leva kin, çawa parve bikin, em bêjin tiştekî bêqîmet. Êdî ev jî ser tiştekî piçûçik, ser tiştekî bêqîmet çûne şerîete wê vî aliyê wê rexne dike, eleştirî dike. Heta carek yekê hat û li min pirsî ji gundî û cîran û aqrîban e. Belê yek jî hatiye pirsa Seyda kiriye, pirsa Seyda Elî kiriye ji gundî û cîran û aqrîban e, ew jî yeke nas e. Dibê heta carek yekê hat. Em ji vir jî zanin ku jin e, pîrek e. Dema hat û min jê pirsî ew ê got, Heye min kavirek wek bêhişan e. Merê temaşevanê ja, bê wextê ku ew hat min jê pirsî, yanî derdê te çi ye wê jî got, Heye min kavirek wek bêhişan e. Kavir ji ber ew jî heywanek e, em bêjin yeke kerî ye û gelek temaşevanê me nas dikin fêm zanin jî lê dîsa em ê ji bo nifşê nû em ê bêjin berxika yek sale ez dibêjim qey wextê ku berxê piçûçik in dibêjin berxik Wextê ku bûne yek sale dibêjin kavir. Wextê ku mezin jî bûn, yani em bêjin du sal sê sal jî kirin, dibêjin mih an jî beran. Wextê ku nêr bê dibê beran, mê jî dibê mih. Li herêm na jî dibêjin mî. Belê, dibê kavireke min heye, heye min kavirek wek bêhişa ne. Yani hişê wê tu dibêjî qey ne serê wê ye. Bi hevara re diçit xweş nava çêrê, feqet naçêritin wek gêjbiyane. Temaşevanê jî ez ê serî dîsa bixwînim. Dema hat min jê pirsî ew ê got, Heye min kavirek wek bêhişan e. Bi hevala re diçit nava çêrê, bi hevala re diçit xweş nava çêrê, feqet naçêritin wek gejbiyan e. Belê bi hevalê xwe re bi nav kerî re bi kerî re diçê nava çêrê, diçê çolê, lê belê naçêritin. Yanî xwarinê naxwê, geya naxwê, naçêrê wek gejbiyan e. A gêja ku bi hişê ne li serê wê ye. Me got belkî nivişkî çêkî jê re çiqa nestê li hesankî beran e. Temaşevanê je li vê dirê ew jî niviştekî ji bo wê kavirê dixwazê. Dibêje niviştekî jê re çêke ka derdê wê çi ye, di qena rehet bibê baş bibê, dibê çiqa nestê li he, çiqas hêja ye, çiqas bi qedr e, sankî beran e. Yanî ewqasî li ber bi qedr e ew weke beranekî li ber çavê ye. Te dî yek hat ji der de got min qurban tu meyzêne li kitêbê taze dane. Temaşevan hêja êdî însanekî dî hatiye ew jî dibêje te dî yek hat ji der de got min qurban ev jî peyveke xweş şîrîn e peyveke em bêjin edebî ye gelekî kibar û em bêjin nazik e min qurban ev jî di nav Kurda de ev peyvê bi vî rengî zêde têne bikaranîn, yê ku zêde rêz û saygiya we hebe ji însanê ji xwe meztir re an jî yê ku alim re bi vî rengî diştexilin, diaxivin, dibêjin min bi qurban, ez bi xulam, ez qurban bi vî rengî tê gotin an jî ez benî. Dibê min bi qurban, tu meyzêne li kitêbê taze dane. Ez careke dî bixwînim. Te dî yek hat ji der de got min qurban tu meyzêne li kitêbê taze dane. Ka taze li kitêba xwe ya şerîet binere yanî derdekî wê jî heye. Ji duh pêr ve kurê min têşê bêhal tu derdê wî ji bo me bike beyane. Temaşe vanêje ev jî ji ber kurê xwe ji ber zaroka xwe hatiye zarokê wê nexweş in bêhal bêhal yanî gelekî Nexweşiyeke giran e, derdê wî zehf mezin e. Dibê ka tu ji bo me derdê wî bike beyan e. Malûm e ku me di serê bernameyê de jî gotibû bernameya dî de. Wextê ku di nav Kurda de însanê xwende yê zane kî ne alim in, mela ne yê ku ilmê em bêjin di medreseyê Kurda de mezin bûne, alim in. Ê malûm e tirî hemî ne weke hevdû çêdibin li gor em bêjin cihê xwe yên li gor elma tê guhertin lê gelek jê di gelek qada de ilm tehsîl dikin. Yanî ziman e û em bêjin edebiyat e û Quran e û tefsîr e û fiqih e û kelam e li ser gelek mijara ilm dîtine. Êdî însanê kurdan jî axlebe li melayê xwe ewle bûne ji ber ku ilm di destê wa de heye ji ber ku ew zanebûn çi derdê wa çi pirsgirêka wa hebane dibirine cem wa got ev derdê me heye ji me re çareser bikin. Xwedê ji wa razî bê wan jî axlebe li derdê wa çare çare çêdikirin derdê wan derman dikirin. Belê, dibê ji duh pêr ve kurê min têşê bêhal, tu derdê wî ji bo me bike beyan e. Yekê bêjî diza tul me nehêle, bibêj kî ye niho ew li ku mekan e. Temaşe me nêje, bi yekê bêjî diza tul me nehêle, bibêj kî ye niha ew li ku mekan e. Yekî dî jî tê derdê xwe jê re dibêjê, dibê diza til me nehêla, yanê diza tiştekî me nehişt, her tiştê me birin dizîtin, bibêj kî ye ew niha li ku mekan e. Temaşevanê je êdî ev jî rexneyek em kar bêjin maluma weke me gotî alim bûn zane bû di nav gel de xelkê insana milet derdê xwe pirsgirêkê xwe ji wa re digotin wa jî ji bo ku derman çareser bikin derman bikin êdî hinek jê belkî zêde dikirin yanî tiştê ku yanî tiştê ecêb jî belkî ji wa dixwestin êdî seyda li vê derê li ser wa sekîniye. Bi yekê bêjî duza tul me nehêla, bibêje ew kî ye, niha li ku mekan e. Kitaba me dibînin lewhî mehfûz, heçî tişta ku qewimî tê eyan e. Êdî li vê derê rexne dike, eleştiriyê dike, bi rastî dibê weke ku bi vî rengî bifikirin, kitaba me dibînin lewhî mehfûz. Lewhî mehfûz di Qur'ana Kerîm de jî derbas dibe. Ew lewha ku tişta bûye û yê bibe hemî tê de hatine nivîsandin, hatine muhafezekirin, hatine parastin. Ji bo wê dibêjin lewhî mehfûz. Dibe yanî li gor nêrîna hinek e, kîtaba me dibînin lewhî mehfûz, heçî tişta ku qewimî tê eyan e. Dibe yanî ku çil dinyayê biqewimê û yê biqewimê. Her tişt jî dibe tê de tu dibêje qey belî ye. Yanî kitaba me sankî lewhî mehfûz e. Ewqasî tiştê ecêb ji me dixwazin, ji me dipirsin. Çi ku wan dîtine ev reng ji gelkan, biruh û şaşik wekî şêx û mela ne. Temaşevanê je êdî ew însanê ku vê mueseseyê ji bo berjewendiya xwe, ji bo menfaeta xwe bi kar tînin wa însana rexne dike. Malûm e însanê şêx û mela rêz û hurmeta gelê me ji ware heye û ew bi xwe jî ji bo derdê însana gelek care bûne çare. Lê belê êdî hinek însanan ew muesese ji bo berjewendiya xwe, ji bo menfaeta xwe jî mixabin bi kar anîne. Li vê derê li ser wa disekinê, wa rexne dike, eleştirî dike. Dibê çi ku wan dîtine ev reng ji gelkan bi ruh û şaşik wekî şeyx û mela ne. Yani ruh û şaşika û şeklê wa tibine weke şeyx û mela ne, lê bi eslê xwe yani xelkê dixirênin mixabin. Dibê bibin qurban ji bo şeyx û mela ew, dera şeyx û mela tê ew geda ne. Yani dibe ew insanê ku teqlîda şêxa dikin û xelkê dixirênin, dibê ji mela û şêxa re bibin qurban, dera şêx û mela tê ew geda ne. Yani dera ku şêx û mela lê rûnin, dera ku şêx û mela tê de bin, ew li ber derî jî belkî cihekî ji xwe re nebînin, ew qasî bêqedr in, çiku ti qedrê wa tune ye. Yani şêx û mela ew qas mertebeyeke mezin e, lê ew insan bi rengekî xirab mixabin bi kar tînin. Êdî li ser gotina wa bê çawa insana dixirên wê dibêjin. Dibêjin wan filan şev nîvê şev de ku cinna derbekî li kurkê te dane. Yani ji wê ew pîreka tê dibêje kurê min nexweş e, jê re bi vî rengî em bêjin hîla lê dikê. Dibê dibêjin wan filan şev nîvê şev de ku cinna derbekî li kurkê te dane. Ez ê bigirim ewî cinnî bi tazîm bixeniqînim feqet î ser perane. Temaşevanê je dîsa rexne dike ew gotinê wa insana dibê ez ê bigirim ewî cinî bi tazîm bixeniqînim feqet î ser perana. Dibê ew cine cina derbek li kurkê te daye em bêjin cina kurkê te dîn kiriye ez karim wî cinî bigirim ez ê bigirim bixeniqînim jî lê belê î ser perana yanî pera jê dixwazê. Ji wan bawer dikin cahil ji dil û hil heçî wek wan nekî dibêjin nezan e. Êdî ev jî pirsgirêka pirsgirêka meztir jî mixabin. Carna jê jî êdî gelek insan jî ji we bawer dikin. Dibê ji wan bawer dikin cahil ji dil û hil, heçî wek wan nekî dibêjin nezan e. Belê. Ev jî dîsa rexneyeke li ser mixabin li ser nezaniyê li ser cahiliyê malûm e nezanî ji boyî em bêjin miletê Kurd mixabin her dem bûye pirsgirêkek. Ez karim bibêjim dîsa ya herî zêde di vê dema niha de însanê me êdî zêdetir dixwînin, zêdetir li ser ilm û îrfanê sekinin. Berê jî belkî li ser sekinîne lê ne belkî ne têra xwe bû belkî. Belkî hûn jî xwendiyê hûn zanin Seydayê hêja Bedîûzeman Seîdê Nûrsî Seîdê Kurdî li ser Vê mijarê gelekî sekiniye, meqaleyek di derheqê ilm û îrfanê de ji bo Kurda nivîsiye. Li wê derê jî dibêje sê dijminê me hene. Dibê got yek perçebûnî ye yan yekîtiya me zor çêdibe. Yek ev e. Gotiye ya dî jî feqîrî ye. Ew jî Em bêjin derdekî Kurda, êşeke Kurda ye, nexweşiyek wa ye û ya dî jî gotiye nezanî ye, cahilî ye. Cahilî jî mixabin pirsgirêkeke gelekî mezin e ji bo Kurda. Lê êdî bi izna Xwedê, bi destûra Xwedê miletê Kurd jî niha zêde dixwînin, ew jî wê cahiliyê ser xwe davêjin. Bi qurbana mela û şêxa me sed car ewê şer'a şerîf ji ware nîşan e. Belê temaşevan hêja dibê ez bi qurbana şêx û mela bibim, şêx û mela yê bi rastî kîjan in, ew ê ku şer'a şerîf ji wan re nîşan e. Yanî ne bi ruh û şaşikê, ne bi bi cila mirov dibê şêx û mela, bi çi? Bi şer'a şerîf. Ew ji nîşan e ku însan li pey şerîeta pêxember, li pey sunneta wî û li pey ayetê Quranê herin, ew însan şêx e, ew mela ye, yanî ji bo wî misilman hemiya jî bi rastî ev çi ye, hedef e, lazim e wilo bê. Êdî şêx û mela ew rutbeya we, mertebeya we, şeklê we bi vî rengî ji me re dibêjê, Bi qurbana mela û şêxa me sed car ew ê şer'a şerîf ji wa re nîşan e. Ne ew şêx û mela ku hîlebaz in, hinek zirşêx, hinkî zirmela ne. Temaşevanê je ji bo wayê ku em bêjin xelkê diqirênin, insana diqirênin û ne ji bo Xwedê dikin û bi rastî ti eleqeya wa jî bi Xwedê û pêxember re tune ye ji bo wa dibêjê. Dibê ne ew şêx û mela ku hîlebaz in, hinek zirşeyx, hinkî zirmela ne. Belê ew ne şêx û mela ne hîlebaz in, xelkê diqirênin, hinek zirşeyx yanî şêxê sixte û hinkî zirmela ne, ew ku bi navê xwe dikine mela bi rastî ne mela ne. Ku gava xwe ji xwe zêde tavên, Didin nîşan ku wan cih asîman e. Yanî ew qasî tiştê zêde dibêjin, tiştê ecêb dibêjin, yanî heşa derewa jî tevlî dikin. Êdî dibêjin, didin nîşan ku wan cih asîman e. Yanî însanê ku nizanibe li cem rûnê ye bêje qey ev cihê wî asîmana ye, ew qasî cihê wî bilind e ku her tiştî zanê û her tiştî dibînê. Çiku her tiştkî zirkî didêrî, heta dar û giya ew jî wisa ne. Dibê lewra her tiştekî tiştê sexte derdixê. Yanî em niha jî li piyasê meyzênin îro însanek telefoneke xweşik çêdike mesela dewletek telefoneke gelekî bi qedr e em bêjin didine bi bi milyarekî êdî hineke dî sixteya wê çêdikin em bêjin qelpeya wê çêdikin bi sed weraqê jî nehêja ye. Yanî ev ji bo dinya me êdî malûm e ji bo civakê jî ji bo her tiştî jî dibêje her tiştekî sixteyê wî mixabin heye. Çiku her tiştkî zirkî didêrî Tişta ne saxlem didêrî ya sixte, heta dar û giya ew jî wisa ne. Yanî dar jî û geya jî her yekê weke bê orîjînala wa heye û sixteyê wa heye mixabin. Zirê gozê heye, ev zir hinar e, ev e zirpûng Elî ji zir şaîran e. Belê, temaşevanê je dibê zirê gozê heye, yanî zirê gozê sixteya wê jî heye, yê gozê jî heye û ev zir hinar e, va zir hinar jî heye. Yanî hinar çi ye? Em bêjin fêkiyekî gelekî bi qenc e. Heta di Quranê de jî navê derbas dibe. Ew qasî fêkiyekî xweş e û bi qedr e û bi feyde ye. Êdî ya wê jî zirê wê heye, sexteyê wê jî heye mixabin. Dibê ev e zirpûng, dibê va zirpûng jî heye, pûng jî hûn dizanin navê geyayekî bêhn bêhnayî xweş e weke reyhanê. Dê eva zirpûng, zirpûng jî heye. Elî ji zir şaîran e. Êdî li vê derê jî helbestvanê me Seyda Hêja, Seyid Eliyê Findikî mexlasa xwe, nasnavê xwe an jî navê xwe yê di helbestê de bi kar dibînê. Bi rastî navê eslî jî Elî ye. Navê xwe bi kar tîne mexlasa xwe. Dibê Elî ji zir şaîran e. Êdî li vê derê nefsa xwe piçûk dike, xwe kêm dike. Yanî niha ku tu li edebiyata klasîk. Te binerê helbestvanê klasîk her dem pesnê xwe didin. Yanî xwe mezin dikin, yanî em bêjin çikî li vê çikê de ew gurûr û îftîxara wa zêde ye. Mesela Melayê Cizîrî di helbestek xwe de dibêje ger lu'lûyê Mensûrî ji nazmê te dixwazî wer şîîrê milê bibîn te bi Şîrazî çi hacet? Wek hûn zanin Şîrazî di edebiyata Îranê de û diya dinyayê de helbestvanekî gelekî meşhûr e, gelekî bi navûdeng e, gelekî bi qedr e. Êdî Melayê Cizîrî dibêje te bi Şîrazî çi hacet? Yanî va şîîrê melê bibîne jê wî çêtir in. Helbestvanê klasîk bi vî rengî xwe mezin xwe mezin dikin, serê xwe bilind dikin. Lê belê Seydayê Hêja belkî jî ji ber ku elaqeya wî bi terîqetê re hebû û eslê xwe jî însanekî mutewazî bû li vê derê navê xwe dibêje û xwe kêm dike. Di hemî helbestê xwe de jî ez karim bêjim her xwe kêm dike, pesnê xwe zêde nadê, xwe rexne dike. Ama bi çi bi zimanekî gelekî xweşik û levhatî gotiye. Em ê vê helbestê careke dî bixwînin vê malkê û em ê xilas bikin. Zirê gozê heye ev zir hinar e, eve zirpûng Elî ji zir şaîran e. Bi rastî ez vê qebûl nakim. Seyîd Eliyê Findikî rehma Xwedê lê bê helbestvan û şaîrekî gelekî bi qedr e. Belê temaşevanê hêja helbesta me xilas nebû bi rastî lê belê em îro jî gihana dawiya wextê xwe. Heta bernameyeke dî em ê bi hev re bin bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.